روژا 19 تیرمهê salvegera nehemîn ya şoreşa Rojavayê Kurdistanê em hemû malbatên şehîdan, hemû gelê me yê Rojavayê Kurdistanê bi hemû pêkhateyên xwe ve û gelê azadîxwaz li cîhanê, gelê Kurd yê her çar parçê Kurdistanê û cîhanê em pîroz dikin. Rastî jî şoreşa Rojavayê Kurdistanê bû şoreşekî nimûne ji bo hêvî girtin li gelên rojhilata navîn li beramberî sîstemên sermayedar, li beramberî sîstemên şovenîst, faşîst, li beramberî ew modelê ku têk çûye li rojhilata navîn, modelekî nû ji bo biratiya gelan, ji bo netawa demokratîk pêk were, ji bo ku aştî û aramî û dadweriya civakî di herêmê de pêk were, şoreşa Rojavayê Kurdistanê xwe îspat kir di hemû milên xwe de. Niha rêveberiya Xweser wekû em dizanin ew jî di sala 2014 de hat avakirin wekû encamekê bû ji şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi kedekî mezin bi gelek di aloziya Sûriyê de jî wekû em dizanin di aloziya ku hatiye derxistin ev 10 sal zêdetir e gelek aware bûn, gelek dagirkerî, qismekî mezin ji coğrafya Sûriyê dibin dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên teror yê pê ve girêdayî ne. Yani gelek tevlihevî teqîdatê aloziya Sûriyê hene û şoreşa Rojavayê Kurdistanê wekû hêzekî çareseriyê hatiye dîtin û heta niha jî berdewam e. Di salvegera nehemîn de ya şoreşa Rojavayê Kurdistanê rastî jî em dibêjin ku îdî dem hatiye bi rêveberiya Xweser werê naskirin, yani ev rêveberî di civaka navdewletî de werê naskirin ji bo ku bibe hêvî ji bo parastina mafê Kurdan, parastina azadiya gelan û biratiya pêkhateyan. Niha yani mixabin bi em îroj salvegera nehemîn pîroz dikin lê belê di herêma Kurdistanê de nûnerên rêveberiya Xweser hatine binçavkirin di zîndana pedekê de ne. Ji bo wê jî rastî jî ciyekî mixabiniyê, ciyekî şermezariyê ye, ciyekî ku em dibêjin yani di heşt welatên dunyayê de rêveberiya me nûneratiya xwe ava kiriye. Nûnerayetiya yekemîn ya Rojavayê Kurdistan ya rêveberiya Xweser Bakur û Jilatê Sûriyê li bajarê Slêmaniyê hatibû vekirin. Lê belê niha jî bi awayekî bê maf, bê usulê diplomasî, bê ku em bêjin mehkemeyek were çêkirin, bê ku tawanek were diyar kirin, hevalên me di zîndanên pedekê de girtîne û heta niha jî nehatine serbestberdan, heta niha jî tiştekî ji bo wan nehatiye gotin. Em vê kiryarên pedekê rastî jî şermezar dikin û em dibêjin ku bi boneya salvegera nehemîn ya şoreşa Rojavayê Kurdistanê divê ku siyasetekî rast were meşandin ji aliyê hêza pedekê, ji aliya desthelata Hewlêrê ji ber ku ev e şoreşa Rojavayê Kurdistanê ne tenê ji rojavara ye, ji hemû gelê Kurd li her çar parçê Kurdistanê ye. Yani carekî din bi rêya bernameya we em dixwazin ku daxwaz bikin li pedeke û li hêza ku hevalên me girtine siyaseta xwe rast bikin û carekî din serbest wana werin berdan. Yani heta niha me gelek serlêdan kirin ji asayîşa giştî ya Hewlêrê re, ji hêza pedekê re, yani me wisa bi awayekî ku daxwaz kir li wan ku serbest bên berdan, me hewildanê ku em carekî din bi rêya yasa em serî lê bidin ku fehm bikin hevalê me çima hatine girtin, lê belê tu bersivekî erênî nehatiye dayîn heta niha. Pêşwaziya daxwaza me jî bi awayekî neyînî hatiye kirin, nehatiye gotin ji bo çi hatine girtin û wê kengî bidin berdan jî nehatiye gotin û siyasetekî wisa ji bo têkbirina rêveberiya Xweser her hewildanê hatiye kirin. Rastî jî kiryarên dewleta Tirk dijî mislimantiyê ye, dijî mirovahiyê ye, dijî hemû cûreyên yasa û qanûnên navdewletî ye. Ji ber ku ji bo têkbirina menewiyata gelê Kurd, têkbirina û
جهوله راکرن و قرکرنا گل کرد دولتا ترک هر تشتی هر جوره شر لبرانبری گل کرد بکتینه هری داوی لعفرینه تشتی کی زور خراب لبرانبری چاو دنیای کرن کو گیشتا آسته که ایدی شهید مجی قبول ناکن دبن آخیده و يعني تعداية وبحرمتية برزارية لحمو يعني هم قالي كرد زندي هم قالي كرد شهيد بن آخيدا جي قبول ناكن جبوي ويجي يعني ام نهاد روجن بيروز دانا هم ججنا شورشا روجاواي كردستاني هم ججنا قربانية راستي جي تي خواستن كو بحمو شوية كرد رابن سربيا و لبرانبري اف سياستا قريج يا دولتا ترك اف هفكاريا بدكي يا كوتي كرن راستي جي بهالوستكي يك نشان بدن و لبرانبري وان سياستانا چه جوره چالاكي چه جوره نرازي بون هبه بيك بينن